Ez berê memela min li Helebê hebî. Bica wextê ev meşakilê li Sûrî çêbîne ev dî em hemî hatin Kurdistanê min got ka da sehkim nefsê vî şûlî li bara heye. Ez hatim sala 2012 em seh kir yanî memel vêrê nînin. Bes min dicaw be yanî ez wekî memelekî piçîk li vêrê bi xwe deynim dê yanî musaed be yanî vî tiştî. Kewn û hinga ez li Helebê gelek memîlê me ji vê dê hebîn. Bica wextê ez hatim min gote wa heke tiştekî wisa deynim dê bîzayîş me kirin ev êdî me vekir û elhemdulillah baş bî me destpêkê ez hatim min vekir 5-6 amila min dest pê kir. Ewilî piçekî bi zehmet bî kewn û ew memel û der tiştê welê nebîn. Bes piç piçe me yanî ev êdî kir me miqaweme kir ji ber vî tiştî piçek me rastî zehmetî dîte bi vî şûlî de. Hinga me destpêkê vekirî bi şeş amila me dest pê kir. Niha elhemdulillah me kiriye memelekî mezin û teqrîben 900 amil me heye. Wextê memel me piçîk piç piçe me mezin dikir. Wextê me mezin kir me arîkarî ji hikûmetê kir erdekî bidine me, erd dane me, me ji xwe re ava kir, me memelekî mezin nav sedê aîlata xelkê Rojava, ê Sûrî, ê xelkê Kurdistanê li def meşûl dikin yanî. Ji wê memela min vekirî ez bi tinê bîm berê niha teqrîben 50-60 memel li Dihokê vebîne. Exlebê wan jî berê li def meşûl dikirin niha çûn memel bo xwe vekirin. Exlebê wan meemîlê me bîn ewan memel bo xwe vekirin. Wextekî me da Kurdistanê bi tinê niha em dine Iraqê am yanî Cinûb, Bexdad, Mûsil hemî xelkê wê dê tên vê dê bîdaetê ji me dikirin. Kewn û çê esarê me munasib in yanî û şulekî baş em dikin. Gelek meemîl berê xwe dane Dihokê bîdaê ji me dikirin yanî. Xwedê em meksiyê jinka dijdaşê jinka çêdikin, tereksûta çêdikin. Ama ev şulê me yê afreta yek terşî yanî. Niha exlebê şulê me yê zivistanê qedîfe ye û wê havînê jî em bêjin keşmîr em dibêjin ku derî keşmîr, fanêre sê çar new'ê havîne hene û yê zivistanê jî teqrîben hema em bêje qedîfe ye yanî em pê şul dikin. Û exlebê qumaşê me jî rastî ji Sînê tê yanî. Vêca ew jî new'iyat hene yanî gelek new'ê qumaşê hene yanî. Taban talebî yanî li cem me ekter jî em niha ser talebiyata şul dikin yanî niha xelkê Bexdadê tên gelek talebiyatî kemiyatê mezin ji me taleb dikin yanî. Yanî yê me niha întacê me yê yewmî teqrîben 2000 3000 qit'e em dertêxin yanî teqrîben. Ez salê nodî de vê şolî dikim. Ev 10 salî min ez Kurdistanê me. Şola min jî Ev pênc sal berdewam li ser vê şolî. Elhemdulillah şikur ji Xwedê re. Xwe berdewam dikim, vê heyatê jiyanê xwe dikim. Min ji ewel de min li Helebê kir, dî fira ez hatim vêrê erdê Kurdistanê. Bi rastî demê ewelî memele gelek li vêrê nebî. Ji piştî memele li vê dê çêbîn li erdê Kurdistanê, elhemdulillah em vegerîn şola xwe. Me berê jiyana xwe amil adî dikir yanî ev rojkê em diçûn etalî bes elhemdulillah niha çola me vebî karê xeyatê bî elhemdulillah bi nisbê ê min ailê min em heft nefer ne elhemdulillah e em rizqê xwe ji vê şixulî dikin elhemdulillah şikur ji Xwedê re. Û Xwedê bike berdewam be înşallah. Em ne eyalê xwe mihtacî kesî bikin û ne destê xwe li pişî kesî vegirin û Xwedê rizqê hemî me meşîn û wê me jî meşînî. Ferqê Virê û Helebê niha li Helebê me daqmê bêceme çêdikirin. Ser û binî. Tabiqe em dibêjin ser û binî. Yanî bêceme û bilûze me çêdikir. Virê xêncî dijdaşe nabe. Li li Sûriyê ke mîsal me çolî cinseto me dikir. Yani cilê êke tu pêv derkefê xaricî derkefê ne bes ên nava ber malê bê. Vêrê hemî dijdaşene daxilî jî û xaricî jî îstimal dikin.